Duh dema ku me civînên xwe ê bi hevkarên xwe re li şerê dijî DAIŞ re me bi dawî kirin li bajarê Silêmanê. Piştî nîvro dema ku em vedigeriyan konvoya ku em tê de ku li gel me hevkarên me yê Emerîkî hebûn û dîsa hêza CTG hebû rastî êrîşeke ê Dronên Tirkan, keşfê Tirkan hatin û ev êrişî bê encam bû û vala derket. Hedefa vê êrişê ya esasî ew e ku dewleta Tirk bi va êrişê xwe dixwaze ev şerê hevbeş ê ku na em li gel hevkarên xwe çi hevkarên me yê herêmê dibin, Çi hêzên Kurdistanî dibin, çi dewleta Iraqê dibe, çi hevkarên me ê navnetewî dibin û va xebatê va tevkişîna ku em dikin vala derxînê. Dewleta Tirk şerê ku em hîro li dijî DAIŞ bi hevkarê xwe re dikin pê nerazî ye û ji bo ku derbê lê bixîne asteng bike çi dest tê dike ev êrişî sedemekî xwe esasî ev bû. Û a dîtir dîsa dewleta Tirk ji têkiliyên me bi hêzên Kurdistanî re nerhet e, jê aciz e û çi destê ji bona ku va têkiliyan derbe bike, va re derxîne hêzên me û bi taybet jî gelê Rojava bi parçeyê dîtir yê Kurdistanê re, hêzê Kurdistanî re ji bo ku têkiliyê wan vala derxîne, derbe bixwe, asteng bike, çi destê dike. Li ser vê esasî li Silêmanê heyeta me hedef girtin. Helbet hedefekî esasî ê vê êrişê jî ew bû bi hilbijartinê hîro ku li Tirkiyê têne meşandin bi wê de girêdaye. Erdogan û ekîba xwe ji bona ku di vê hilbijartinê de serkevin çi ji dest wan tê dikin û ji ber wê jî hewl didin ku li ser xwina Kurdan, hedefkirinê Kurdan, serkeftinekî arzan têxin dest xwe û eva jî bi di raya giştî ya Tirkiyê de bidin şixulandin wekî qertekê, wekî em bêjin avantajekî ê mezin di hemla xwe hilbijartinê de bi kar bîne ji bo ku kanibe di hilbijartinan de bi ser keve. Em dikarin bêjin ku dewleta Tirk û hikûmeta a Erdogan bi va êrişê xwe negihîşt armanca xwe. Ji ber ku me dît piştî piştî vê bûyerê xwedî derketinek mezin hate çêkirin. Nerazîbûnekî nerazîbûnekî mezin li hember vê êrişê hebû û ji ber vê jî hemû kesê ku di vê li hember vê êrişê nerazîbûnê xwe dane xuyakirin. Li hember dewleta Tirk bi taybet gelê me Kurdistanê, hêzên Kurdistanî ku piştgiriya xwe bi me re dane xuya kirin û ev êrişa lanet kirin. Em wana em helwestê wana silav dikin. Dîsa helwestên ê hikûmeta Iraqê, hevkarên me ê hêzên navnetewî li dijî DAIŞ Em helwestê wan jî spas dikin û em careke dîn yanî tekîd dikin ku ê ev êrîş wê negê armanca xwe. Ev ne cara yekem dewleta Tirk me hedef digire. Em dizanin ê nebe cara dawî jî. Ji ber vê jî em ji gelê xwe re jî dibêjin, ji dostê xwe re jî dibêjin ku wê Têkoşîna me ji bona parastina destkeftên ê şoreşa Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê daha xurttir bibe. Ti caran êrîşê vî rengî wê vê xebatê asteng neke. Dîsa xebatên me, helwestê me ji bona yekrêzî hêzên Kurdistanî, ji bo yekîtiya gelê Kurdistanê wê ji berê daha xurttir pêş bikevin û xebata hevbeş îro ku em bi hêzên Kurdistanî re, bi dewleta Iraqê re, bi hêzên herêmê re, bi hêzên navnetewî re ku em dikin di çerçova şerê dijî DAIŞ re wê berdewam be, wê nesekine. Careke dîn tevayî helwestên ku derketî ortê em spas dikin û ji dil de gelê xwe silav dikin.